Wezîrên derveyên welatên Yekîtiya Ewropa ji bo dosyaya penaberan dicivin ji ber gojdestpêka sala 2015 ve û heta niha 1500 penaber di avê de xeniqîne. Piştî Serokê Wezîrê İtalya daxwaza darxistina civîneka awarte ji Yekîtiya Ewropa kir di derbarê binavbûna keşteke û kemiyên penaberan Deriya Spî de û mirîna bisedan ji penaberan wê wezîrên derveyên welatên Yekîtiya Ewropa ji bo dosyaya penaberan bicivin. Doh keşteyeke 20 metrî ya penaberan yên got binyaz bûn got biçin İtalyayê di Deryaya Spî de li herêma Kanala Sîcilyayê gotkeve navbera İtalya û Lîbyayê binavbû. Li gorî gohatiye belavkirin di wê geşteyê de 700 penaber hebûn. Dibêje got bisedan ji wan jiyana xwe ji dest dane. Rojnameya Times of Malta ya İtalî jî ragihandiye got zêrevanên deryayê û tîmên hawarhatinê karîne 28 kesan rêzgar bikin. Li gorî raportên medyayên Ewropî ji destpêka sala 2015 ve û heta niha nêzîkî 1500 penaberî di avên deryayê de jiyana xwe ji dest dane. Ajansa Penaberan ya Navdewletî wan bûyeran wekû trajîdiyayeke mezin di Deryaya Spî de dide zanîn. Navendên mafên mirovan jî bi tundî welatên Ewropa rexne dikin ku li hemberî mirina penaberan di wî deryayê de xemsarin. Ji Yekîtiya Ewropayê tê xwestin ku ji bo rêzgarkirina wan penaberan Derya Spî de alîkar bin. Lê gelek caran alîkariyên wan bi derengî digihin penaberan. Ev e demeke ku gelek bûyerên niqombûna geşteyên penaberan Derya Spî de rû didin û gelek qurbaniyên varûndanan jî xelkê Sûriyê ne. Civaka navdewletî jî dilgiraniya xwe ji van bûyeran aniye ziman û gelek caran jî hişyarî daye. Ji ber kevbûn xerabiya geşteyan û barkirina hejmareke gelekî zêdetir ji karîna geşteyan ew geştî bi nav dibin.